Niha ez ê ji we re behsa çi bikim? Behsa encamên destpêkê yên hilbijartinên Nemsa bikim. Ji ber ku ji bo me Kurdan jî girîng e, hejmareke mezin bêhtirî 150,000 Kurd li wê derê dimînin. Encamên destpêkê yên hilbijartinan diyar dikin wê ji bo Kurdan nexweş be ya ji bo koçberan hemû nexweş be. Çima? Ji ber ku Partiya Rastgir FPO, Partiya Azadî ya Nemsawî yekemîn derket, serokê wê partiyê ye. Me grafîka wê ji we re çêkiriye. Ev partiya FPU ku yekem li ser asta hemû Nemsa derketiye di hilbijartinan de sala 1956 an hatiye avakirin. Ji we re hinekî behsa wê partiyê bikim. Serkeftina Partiya Rastgir FPO, Partiya Azadî ya Nemsa, weke erdhejeke siyasî bû li wî welatî bi rastî. Çima? Ji ber ku berî pênc salan wê partiyê têkçûneke gelekî mezin di hilbijartinan de biribû, lê di van hilbijartinan de yekem derket ne tenê FPO li gelek welatên Ewropa partiyên ku li dijî koçberan in, partiyên rastgir in gelekî bi pêş ketine. Mesela berê Sosyal Demokrat serkirdetiya yanî yekemîn partî bûn li wî welatî niha bûne Partiyên rastgir weke Swêdê. Gelek ji wan partiyan ji aliyê naziyên berê ve hatine avakirin weke nimûne ev partî. Yanî damezrênerên vê partiyê naziyên berê ne, naziyên kevin in. Lê problem ku derê ye ji xwe re hesab bikin. Kesek ne amade ye li gel serokê wê partiyê Herbert Kickl hikûmetê ava bike. Hemû partî dixwazin wî îzole bikin yanî bi tenê bihêlin. Yek partî jî ne amade ye ku li ger Kickl hikûmetekê koalîsyonê ava bike. Lê eger Kickl bikaribe partiyekê yanî bi partiyekê bibe seroketiya seroketiya wê welatî bike wê bikaribe hikûmetê pêk bîne. Lê bi serê xwe nikare hikûmetê pêk bîne. Mecbûr e li gel partiyeke din hikûmetekê ava bike. Yanî hikûmeta koalîsyonê be. Lê partiyên din dibêjin em ne amade ne li gel partiyeke rastgir, radîkal û naziyên berê ava kirine li gel wê ne amade ne hikûmetekê ji bo Nemsa ava bikin. Min hez kir hûn bizanibin, bibînin ev e yanî grafîka wê ev bû ew partî. Lê mesele li ku derê ye? Kîjan partî di kîjan rêzê de ye li gora encamên destpêkê yên hilbijartinên Nemsa ku berî pênc salan çêbûbûn sala 2019 de ev e sala 2024 an. Ev e grafîka wê, grafîka partiyên ku di hilbijartina de kîjan partiyê ji sedî çiqas aniye me ev grafîk ji we re amade kiriye. Hûn dibînin partiya yekem FPU ye, partiya rastgir ku yekem derketiye di van hilbijartina de li gorî li gorî rapirs yani li gorî encamên destpêkê FPU yekemîn e min got Partiya Azadî ya Nemsawî çiqas biriye ji sedî 29.2 biriye. Gelek e. Yanî li gora pênc salên derbas bûyî gelek biriye. Ev partiya duyem partiya SPU ye. Partiya SPU partiya konservatîv e yanî partiya muhafazakar e. Wê jî ji sedî partiya F OFP biborînin. Partiya OFP partiya konservatîv e, partiya muhafazakar e. Ji sedî 26.5 birine. Partiya sêyem partiya SPU ye, Partiya Sosyal Demokrat e ji 21ê dengan birine. Piştra partiya Neos tê, partiya Neos jî partiya liberal e ji sedî point sedî neh birine. Point point tune ne di vir de. Piştra partiya Keskan tê, Die Grüne wê jî deng gelekî wenda kirine. Partiya Keskan çiqas biriye? Tenê sedî heşt birine. Partiya KPU, Partiya KPU çi yanî Partiya Komûnîst. Ji sedî du point sê birine Partiya Bîr jî heye, Bîra yan jî Partiya Bîra, Bîr Partei jî dibêjin bi Almanî. Bîr Partei yan jî Partiya Bîr çiqas biriye? Ji sedî du birine. Partiyên din yanî Almanî jî dibêjin Sonstige yanî yên din. Ne di nava wan de, wan partiyan jî ji sedî hemû bi hev re yanî ji sedî du birine. Ji xwe re hesab bikin, berî ku ez biçim raportek heye li ser van hilbijartinên Nemsa ji xwe re hesab bikin. Yanî ev partiya FPU partiya ku bi ser ketiye rastî weke. Erdhejeke siyasî bû li Nemsa ji ber ku kesekî texmîn nedikir ku ev partî wê di hilbijartinan de yekemîn derdikeve.